Rêberê PKK Abdullah Ocalan hatiye emeliyatkirin. Emeliyateke din jî wê di nêzik de jê re çêbibe. Neştergeriyeke jê re dibêjin kotarat yan jî katarakt jê re hatiye çêkirin. Emeliyateke çavan e, çavekî wî emeliyat kirine. Çavê din jî wê di demeke nêzik de were emeliyatkirin. Dema ku şanda Îmralî Ocalan li zindanê dîtibû, rêveberiya zindanê ji şandê re gotibû ku ew hatiye emeliyatkirin, emeliyat li Îmralî hatiye kirin. Min xwest tenê wek zanyariyekê ev nûçe li cem we be. Selametî be. Belê hûn kêl pişt min ser vîdeol dibînin Wezîrê Derve yê Amerîka Marco Rubio ye. Marco Rubio dibêje Amerîka piştgiriya Kurdên Sûriyê dike. Dibêje ew ê li Sûriyê alîkariya Kurdan bikin. Rubio got terorîst cîhadiyên îslamîst yên tundrew di nava wan de cîhadiyên biyanî jî yanî yên ne Sûrî ku xelkê Rojavayê Sûriyê kuştin mebesta wî Berave, Sahile, Amerîka dibêje bi tundî wan terorîstan şermezar dike, divê ew terorîst bêne cezakirin. Wezîrê Derve yê Amerîka got, ew li gel kemîneyên olî ne li Sûrî, li gel civaka Mesîhî ne, li gel Duruziyan in, li gel Elewiyan in û got ew ê li Sûrî civaka Kurd biparêzin. Rêkxistina Partiya El Wehdê li bajarê Hesekê li Rojavayê Kurdistanê ji bo Roja Jinê ya Cîhanê şahiyek çêkir. Aheng bi beşdariya hejmarek jinên Kurd bû li wî bajarî. Bibînin, hinek dîmena bibînin. Em li hemû jinan, jinên cîhanê em pîroz dikin û jina me yî Kurd li her çar perçeyê Kurdistanê û bi taybet jina me yê Rojava. Ev roja han wek em dizanin bi rastî bengehin gelekî giring di jiyana jinê de hate danîn wek aşîtî, wek azadî, wek hevî. Em jî wek Partiya El Wehdî. Li Holanda jî Kurdan ev roj bi bîr anî yanî roja jinê li bajarê Zîten rêkxistina jinê ji Partiya Demokrata Pêşverû, Partiya Pêşverû, Partiya El Wehdê û Yekîtî ev roj bi şahiyekê bi bîr anîn. Hûn dibînin ev jî dîmenên ku ji Rûdawê re hatine şandin. Saet neh temaşevanên hêja ez û Renc Sengawê em ê bi hev re programeke taybet bi pêvajoya aştiyê û çareseriya siyasî li Bakurê Kurdistanê ji we re bi awayekî zindî pêşkêş bikin. Programeke gelekî girîng e bê guman li bendê bin. Heta saet neh bimînin di xweşiyê de bi xatirê we.